Welat parêzî koko esas bû. Millet şiyar bû, welat xelas bû. Sêwrê dest pê kir şefaq xuya bû, ji nû ve herkes dilxweş û şah bû. Ji bo min megirî, bigirî bovetan. Bi zor me çirand ev bend û kêpên. Ji bo vî bigirî bi qîr û eman, Xwedayê kuştin ez dame berdan. Derê dojehê li me va vebû, ev zindana teng li me firêbû. Çi qas pirxweş e ev kêf û şadî, welat parêzî gerden azadî. Hêstir nabarîn, namînin birçî, serbest bigirin li her der û cî. Sêwî namînin ne deng ne girî, bîjî wek hevî bimre zorkêrî.